Oxatiye Dirabi Wetan. Bi ev sonda leşkerî, Encûmena Serbaziya Minbicê dewreya şeşemîn ji şervanên Minbicê re bi dawî dike. Ev dewreya di bin navê Fermandar Hesen Çirêx û tê de 90 şervan rastî perwerdeya leşkerî û siyasî hatin li leşkergeha Fêsel Bavê Leyla li gundewarê Minbicê. عدد المنتسبين 91 مقاتل. Hejmara endamên tevlî vê perwerdê bûne 91 endam in. Perwerdeya wan sê rojî dirêj kir. Tê de fêrî korsên siyasî û eskerî bûn û kesên bi perwerdeya wan re bûn endamên hevgirtina navdewletî bûn û rêveber ne ji Meclisa Leşkerî ya Minbicê. Perwerdeya siyasî û leşkerî heyvekê berdewam kir. Her wiha şervan li ser hemû cureyên çekan û li ser gelek şêwazên şer perwerde bûn. Ev yekemîn dewre ye ku hêzên hevpeymaniya navdewletî bi awayekî aşkere û fermî bi perwerdeya wan radibe û çekan ji wan re pêşkêş dike. تدريب عسكري على قاذفة الاربيجي. Em fêrî perwerdeya eskerî bûn wek bîzvîng û PKS û hîn çekên giran û sivik û korsên vekirina mayînan û tektîkên şer û cihgirtin di çemberên şer de. Perwerde me du hevalên siyasî jî hebû, eskerî jî hebû. Dotin fikrî ye. Tehaluf Duwelî bi tedî perwerde jî dan, perwerde eskerî dan û çek û silah jî dane hevalan zaten dane meclisa eskerî Minbic. Encûmena Serbaziya Minbicê di perwerdekirina şervanan de berdewam e û li gorî fermandarê encûmenê dibêje ku dê perwerdeyên leşkerî di rojên pêş de werin vekirin. Encûmena Serbaziya Minbicê di perwerdekirina şervanên xwe de berdewam e û îro dewreya şeşemîn ji ciwanên Minbicê re bi dawî dike û wan di çemberê şer û li derdora bajarê Minbicê bi cî dike bo parastina bajar rabin. Baran Misko, NRT, Minbic.